Belê êvar baş Dilbixwîn ji te re û temaşevanê hêjar e. Bi rastî îro nav jinên Rojavayê Kurdistanê me. Xwazim bêjim gerek îro hevkara min Rengîn Şero nav wa de ba. Lê mixabin ji ber rewşa wê tenduristî nikarî bi hazir ba. Cejna wê na pîroz dikim selametî jê re dixwazim ku demek nêzîk vegere Rojavayê Kurdistanê. Cejna hemû jinên Rojavayê Kurdistanê pîroz dikim. Îro Dilbixwîn li vê sentera hanê jimarek mezin Ji jinên Rojavayê Kurdistanê li vê dekê civiyayîne, Rêxistina Kurdên Rojava, Tevgera Ciwanên Kurd, Rêxistina Dest, Rêxistina Jinan, Partiyên Yekîtî, hemû giyanê hev ev çalakî li dar xistine. Bi rastî jimarek mezin in. Helbest hatin gotin ser dîrokên çalakiyên jinan, berxwedana jinan hate kirin. Di vê roja hanê roja heştê Adarê de taybet jinên Rojavayê Kurdistanê ku rewşekê Zehmet de derbas dibin vê qonaxa hanê de ku piraniyê wa bûne penaber. Li vê lekê ez dixwazim taban kameraman jî kari bide xuyakirin bi rastî senter dagirtiye Dilbixwîn hemû jinê Rojava li vê lekê ne. Li vê lekê jî yek ji kesên ku ev çalakî li dar xistine ez dixwazim ji wê pirsê ji te bikim rewşa jinên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê çawa hûn dibînin? Spasiya we dikin. Rewşa jinê Rojavayê Kurdistanê bi rastî bi zehmetî derbas dibe û gelekî zor û zehmetiyê dibînin di hemû awayî de. Yani hin ji aliyê zarokê xwe de him zilamê wan naşxule, îş nemayê, penaber bûne. Yani bi hisreta nû cî warê wan xweş bibe vegerin. Yanî me jî me dixwest em keyfxweşîkê têxin dilê wan de. Îro ev heştê Adarê ez vê cejnê li cîhanê tevî jinê cîhanê tevî pîroz dikim bi taybetî jinê Kurd û jinê li vir hazir ez cejna wan pîroz dikim. Me dixwestim keyfxweşîkê têxin dilê van jina de piçikî bêhna wan derkeve yanî ji hundirê xwe derkevin. Feqîra nikarin ji hundir derkevin. Xwedê nikarin herin çolê ne hedîqakê ji ber ku pere tune. Ji ber ku şixul nemaye ev yanî ekter şî jin zehmetiyê dibîne di mala xwe de bi zarokê Nav nav jinên penaber ê li kampa de hûn agadar in ser rewşa wa hûn ser rewşa wa çi dibêjin? Xwedê rewşa wan gelekî zor e. Gelekî zor e û em nikarin ji wan re tişkî bikin. Erê em li nav bajar in ew di kampa de ne gelekî rewşa wan zor e. Hin ji aliyê tenduristî de hin ji aliyê aborî. Zarokê xwe nikarin yanî bi hema qedandina rojê yanî gelek. Belê Dilbixwîn yek li vê yekê jî jinek parêzer e. Dilbixwîn ji Başûrê Kurdistanê ye. Ew jî di rêxistinekê de hemû Kurdên Rojava ne. Ew jî weke dibêjin piştgiriya jinên Rojavayê Kurdistanê dike. Dixwazim wê pirsê bikim te weke parêzerek ji Başûrê Kurdistanê jineke Kurd Hûn çawa piştgiriya penaberên jin ê Rojavayê Kurdistanê dikin? Min bi navî Munezemeyê Dest pîrozbayî em roj li giş afretanî cîhan û afretanî Kurdistan bi taybetî afretanî Rojava dikim. Min wekû parêzerek li munezemeyê ke munezemeyekî Rojavayî ye yarmetî afretanî Rojava dideyn و کێشەکانیان چارەسەر دەکەین و پاڵپشتیان دەکەین بۆ بەدیهێنانی ئامانجەکانیان و هەروە کێشەکانیان ڕادەستی جیهاتی موختەسە و منەزەمەی دوەلی دەکرد. دل بخوین li vê lekê keçek ji Efrînê ye, cilê Efrînê ji li xwe kiriye, tu ji min got tu ji xwendina xwe qut bûye. Tu li vir çi dike ana piştî got ji xwendina xwe qut bû? Piştî ez ji xwendinê qut bûm ez hatim vê dê Kurdistanê. Em îş dikin ana, em şixul dikin. Biz şixul bi Xwedê gelkî zehmet e. Teb'an ji bo jina gelkî te'b in, gelkî zehmet e. Yanî divê zêdetir bite'b in, divê hindek ewha bikin li ber jiyan bikin. Eger ewha nakin jiyan nakin yanî her wekî rojava divê eger. Tu hewl nadê, tu muhawele nakî xwendina xwe berdewam bike bi şixulê xwe re. Wala bi Xwedê gelkî zehmet e. Yanî şixul dibê heger ya xandin ya şixul. Yanî mudîra şixul dibê nabê. Yanî xandin şixul bi her du yani bi hevdû nabê. Yanî ya sibê werê hêvarê werê nabê. Tu çi dixwazî bêjî? Ez dixwazim bêjim min dixwast ez weke vê rojê de cejna jinê pîroz bikî lê me'elesef jin li tevahî cîhanê û jina Kurd bi taybetî heta niha destgîr e. Girtiye. Nimûneya jinên Êzîdî û Rezan Zeytûna di nav zindana rejîma Be'es de heta niha tu çareserî jê re nexuyaye. Û. Belê Dilbixwîn bi rastî ev çalakiyana rawestiyayê demek din wê cardî berdewam bike. Wek ku Seydayê Cegirxwîn jî dibêje jin nîvê civatê ne ku ew nîvê hanê ne hazir be ew civat pûç e. Gelek jinê han jî yana li vê lekê ne dixwazin xwe bidin xuyakirin û çalakiya xwe li dar xin û hêviya wan mezin e ku dibêjin ku cejna xwe li. Li Rojavayê Kurdistanê, li Kurdistana Sûriyê sala wê li dar xin. Belê Dilbixwîn. Gelekî spas Dilxwaz Behlewî ji nava şahiya pîrozkirina Cejna Jinê li gel me bûyî. Gelekî spas ji bo te û ji bo.